Gelî bira Xwedê Teala Ezze ve Cel sifatê însanê mu'min el-wefa'u bil-ehd însanê mu'min gereke li sozê xwe miqate bê. Mirov sozek da yekî Mirov soz û ehdek da yekî, mirov soza xwe xwedî derkeve. Û ji sifatê mu'mina û ji sifatê ehlê Xwedî Teala wellezîne hum li emanatihim ve ehdihim ra'ûn. Li emanatihim însanê mu'min emanetê alemê naxwe. Însanê mu'min soza xwe bi cî tîne. Îro sebebê ku alem malê alemê dixwe, alem alemê dikuje, însan destê xwe tavêje hevdu, Got soz bi cî nemaye. Tê bîne însanekî bêje filan rojê ez ê perê te bidim. Filan rojê ez ê enextara xanî bidim. Filan rozî jî ez ji îşê te xilas bikim. Tê bînê mehek derbas bû, du meh derbas bûn soza xwe bi cî neanî. Ew niha dibêjin mirov soz û biryarê xwe bi cî nebîne tiştekî welê rehet a. Eme ji elemetê munafiqa ye însanê însan got soza xwe bi cî nebîne. Îmamê Buxarî û Muslîm Xwedî Teala rehma xwe li wan bike ji hedîsa Ebdullahê kurê Emr ibn el-As rîwayet kirine ku Pêxemberê ummetê aleyhi selatu weselam gotiye Erbe'un men kunne fîhî kane munafiqa. Ya star. Çar tişt di kî de peyde bin munafiqê mezin e. Ev her çar elemetê ana Resûlê Ekrem qal bike Di însanekî de peyde bin ew însan munafiqekî rast e. Tam munafiq. Yek ji wan bi yekî re hebê hinek nîfaq dora wî heye. Îza tumîne xan. Ji elemetê munafiqa emanetê êmin nabin. Xiya xayîn in. Tu tiştekî dêne balê bixwe. Tu qelemekê bidê balê, sîwakê dênê balê, telîfonkê dênê balê, tiştekî ji malê dinyayê qîmet bê qîmet bê, tê dênê balê emanet bikê bixwê. Ji elemetê munafiqa emanetê dixwin û ji elemetê însanê mu'min li emanetê miqate ne. Ve îzâ haddese kezeb. Ji elemetê munafiqa ya duwa ku hema peyivî zimanê wî derew kir. Însanê mu'min derewa nake. Însanê mu'min derewa nake heya jê bê. Îlla ku giha ku ew rastiya hanê ku fesadiyayê mistir bê ji başiya wê derewa bike. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gotiye derew her wextî derewa îlla cîna de. Mesel mirov di pîrekê mirov be. Mirov bêje filan kesê wela ji te bêtir hez dikim yadî û bêje wela ji te hez tirkim bê yadî ji bo xatirê navbeyna we xira nebe derewa ema ew derwayî xêr e. Ev însan sewaşê derewa bike li dijminê Xwedê Teala derewa li dijminê Xwedê Teala bike ji bo vê dijminê Xwedê Teala bixapînê rast ew jî baş e. Ema derewê din însanê mumin xwe neelmîne. Ji elemetê munafiqa me got xayînê emanetê ne û însana derewa dikin ya sisiya û em ser vê mijarê dipeyivin îza ahede xeder soz û peymanê xwe bi cî nayînin. Bibêje filan kes filan saetê ez perê te ji te re tînim. Ew saet çû, ew roj çû, ew sal çû û debînê û debînê li soza xwe xwedî dernakeve. Ya çara îza xaseme fecer yanî tu wî nake ji xwe re peyivin gotina ta û gotina wî nakeve hevda. Normal e her însanekî eqlî ye noke eqlî êdî bê. Te dît însanê hanakê heqiyê jî qebûl nake û ser heqiyê xebera jî bike ta xusûmetê dike, şer dike mucadelê da. Îmamê Munzirî kitaba Et-Tergîb we Terhîb ji Hezretê Bureyda ku pêxember gotiye ma neqada qewmun el-ehda illa kana el-qetlu beynehum. Resûlê Ekrem aleyhi salatu weselam bijî çi însanê got soz û peymanê xwe bi cî newîn illa dawiya wî kuştina. Me qal nekir. Gelek alem malê ebdû dixwin û malê wan navegerên sal derbas dibe natên heta ku derbekê lêxin. Bi ihtimalê min nayêne li ku dê bigirê lêxê. Heta ku qetil çêbe sebebê ku ev însanê ha soza xwe bi cî neanî. Îmamê Şafiî Xwedî Teala jê razî bê wek Îmamê Zehebî ku behsa û qala wî dikê di kîtaba Siyer A'lam Nubela ku Îmamê Şafiî Xwedî rehma xwe lê kê gotiye Alatur Riyasa xems gotiye pênc tişt li ba te peyde bin dikarê rehspêtiya miletê xwe bike. Heta ev pênc. Li bal însanekî peyda nebe nikare bê rihspî. Nikare bi mezinê malekê, nikare bi mezinê eşîrekê, nikare bi mezinê dewletekê. Çunku ev her pênc cê dê peyde bin. Her pênc elemetê han. Sidqul lehce, rastî. Mala te, eşîra te, xwediyê te carekê duwa derewa dor te bînin, nema behweriya bi te tê. Û tu çi bêjî tu rajê sed mushef û Qur'ana ji te behwer nake. Ema însanî ku rast bê ew ne rajê son jî nexwê alem jî bawer kê. Ji vê ew kê Pêxember aleyhi salatu weselam digotnê Muhammed el Emîn. Selam. Muhammed el Emîn yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yani berî pêxemberî jî nazilê cenabî Tahir Mutahir bê aleyhi salatu weselam hatibû naskirin bi rastiya xwe. Ti carî aleyhi salatu weselam derew nedikirin. Me got ya sebebê ewil ku însan bibê qedr û qîmetê xwe di nav alemê çêke divê derewa neke. Ya duwa kitman û sir. Kitman û sir çi ye? Yekî hat derdekî xwe ji te re got û got ez rica dikim tiştê ha nake bela neka. Vêçî tu herê tiştê ha nake ji alemê re bêje. Ev jî guneh e. Kitman û sir gereke mirov li esrarê alemê miqate bê. Evî însanê ha xwe li te girtiye û ev derdê xwe ji te re gotiye û tu herê ji yekî dî re bêjî ev gunehekî mezin e. Derdê alemê derdê xwe ji derdê wî neke ji alemê re nebêje. Ya siya el wefa'u bil ehd. Tu soz û peymanê xwe bi cî bîne tê cihê xwe di nav alemê çêkî. Te sozek da soza xwe bi cî bîne. Mirov soza xwe qulibî nema alem û mirov ji darov jî kir. Mirov esrarê alemê jî derxistin nema kes guvilmiş te dibe. Ya çara îbtîda û nesîha. Mirov şîreta li alemê ke. Roja Xwedê Teala Ezze ve Cel dinya daya gotiye alima nasihet bike. Gotine alima nasihet bike. Vêca însanê alim jî wê nasihet bike. Tu dixwazê vî malê ha bikirî dixwazê nekir. Ê tacir malê xwe difiroşî dixwazê bikir dixwazê nekir. Ê alim jî nasihet dikin. Nasihet jî ji dînê İslamê ye. Nasihet jî ji elemetê rastiyê ye, nesîhet jî ji elemetê biratiyê ye. Ya pênca, Îmamê Şafiî dibêje heta mirov bê rehspêtiyê bike, şertê wê nake, adaul emana. Rast be. Yekî tiştek da ta, emanet kir, ya min bigihêre filan kes, li cem xwe nehêle. Bidiyê de. Li cem xwe nehêle. Înşeallah bi rojê were ser mesela emanetê ez ê bipeyvim. Emanet barekî pir giran e. Xwedî Teala Ezze we Cel emanet avête erd û ezmana qebûl nekir û nikarin. Avête ser însana însana got qebûl qebûl kir. Însana emanet qebûl kir. Îmam İbn Sa'dî, Îmamê Sa'dî İbn Sa'dî vê ayeta nake dibêje çi? İnne şerre dewabi indallah en heywanê pîs rûyê erdê ellezîne keferû însanê kafir. Xwedê Teala teşbîha kafira İbn Sa'dî dibêje teşbîha kafira kiriya însanê got soz û peymanê xwe bi cî naînin teşbîha bi kûçik û kera kiriya. Bêjî çi? Ellezîne keferû fehum la yuminûn. Evê kafir îmanê bi Xwedê naînin. Ellezîne ahedte minhum yenqudûne el-ehd. Ê got tu sozekê jê distênê li soza xwe qulibt. Haulâi ellezîne dibêjî haulâi ellezîne cem'û hâzîl xisas. Evê got ev her sê alamet peyde ne. Kafir in. Îmana we tune ye û soza we tune ye. Soz û peyman ba we tune. Îmamê Îbn Sa'dî Bijî Xwedî Teala teşbîha wan haşa bi kûçik û kera kiriye. Wel'iyadu billah. Yanî mesixî ne. Yanî exlaq û lereq mesixî ne. Welew sîmayê însana bin, lakin hundirê xwe de mesixî ne. İbnul Cewzî Xwedî rehma xwe lê kîtabeke re vê kîtabayî Selwetul Ehzan. Wextê xîlafeta Ebbasiya, xîlafeta Umewiya ket. Ebû Ebbas Sefah bû mezinê serokê dewleta Ebbasiya, navêkî Îbrahîm ibn Suleyman ibn Ebdilmelik, Îbrahîm ibn Suleyman ibn Ebdilmelik. Vî pir însan kuştin. Ji Umewiya bû. Ji ber Ebbasê Sefah, Sefah yanî ê xwînrij, qesab bû, alem dikuşt. Revî, Îbrahîm kurê Suleyman kurê Ebdilmelik ji zuriyeta xulefaa ya. Ji ber Ebasiya revî. Hate Kudê, hate Hîrayê, li Iraqê. Revî. Vêce piştî ku efû derxistin, Ebasê Sefah jê re got ku Îbrahîmê kurê Ebdulmelik got çiya ku qala çitekî ecêb ke wextê ku min dixwest qetla te ez te bikujim, çi bi te re çêbû? Got ez benî, got rokê ez ji ber we revîm, got ez hatime Hîrayê, got min dî ji Kûfayê beyreqê reş derketin, beyreqê reş. Ku min Xwedê ev kî bê hatine min bikujin. Got min jî qederekî xwe da alî ez hatim malekî got hewşeke mezin qesreke diqetê de ya. Got ez ketim da got min dî siwarekî hespê hat. Got xêra got min xwedê ez ji ber dijmina re vîma. Ez dixlê xwedê bi xwe li te girtiya. Mesela me ser soz û peymana ya. Bêjê ez saleke sax li cemê mam. Saleke sax li cemê mam. Xwarin û vexwarin û mesrefa min li serê. Ser vî xwediyê xênî. İbrahîm kurê Suleyman kurê Ebdilmelik İbn el-Cewzî kitaba Selwetul Ehzan. Kurokê ku ji xwediyê xênî re got û ez benî got çi ya? Ku niha ji wî xwedê her ro her ro her ro her ro tu derdikevê. Tu derê ku dê? Derê ku dê? Û heyran got yek heya ji Umewiya bavê min kuştiya. Got ez lê digerim. Ez wî li heft evda bigirim ez wî bikujim. Û bavê min kuştiye, bavê min bê sûc û xeta kuşt. Û law kî ye? Û navî Îbrahîm kurê Suleyman kurê Ebdulmelik. Ê qatil mala wî de bû. Subhanallah. Ev reben şev bû salê. Ema tehemûl nekirin. Got saleke di nav mala wî de got heyran got çiya? Got Xwedê bavê te kuştî ez im. Got na tu derewa dikî. Xwedê hingî tu aciz bûyî dixwazî tu ji vir herê. Dixwazî herê Xwedê heta ez sax im tê li cem bî. Got heyra min Xwedê bavê te kuşt yekî werê werê werê. Got destê xwe avêt birîka xwe bêjê torbekî tişî pera zêr kire destî wî got here. Got va pera bigire ez te li vir nebînim. Ez te li ku dê bigirim te kujim. Ji mala min here. Ku el soza xwe naqil bim. Biner sozê mêrê berê ev in ha. Sozê mêrê berê ev mesele ya. Qatilê bavê xwe di mala xwe de girt çima soz dabû got here ji mala min derkevit herê ku dê here em el te ku dibêro ê te ez te bikujim. Got havî camêrî hal û meseleyî bû. Got navê ew saleke li wî digera dijminî di mala wî de bû. Di kitaba Şerh Meqamat el Herîrî bêjê yekî Luqmanê Hekîm dît. Got got Luqmanê Hekîm got Luqmanê Hekîm got nebûyî tu şivanê pezê alemî bûyî? Got belê. Ya çawa tu gihayî vî vî qedr û cah û mensibê han? Got çi qedr? Got alem li te guhdar dike û alem tê mala ta û alem te ser serê xwe dînê. Tu çawa şivanê pez û ebdekî reş tu werê kinik û alem halo bi hezara li te kom bin. Got eger tu jî wek em bikê alim tu jî dê serê xwe. Got çi? Got ya ewil got got ya biraziyê min got ğedattu besarî an meharîmihim got min çavê xwe ji malê alemê devê derî alemê da alî. Got çi devê derî alemê nanerim. Edeb edeba musulmana ya. Ve kefeftu lîsanî ez zimanê xwe ne derewa dikim ne qala alemê paşgotinê alemê dikim. Got ev do. Ve îffetu met'emî Got malkê min jî helal e, çavê xwe bera malê alemê nadim. Wa hifzu fercî, got ez zinayê fucûr û fuhûşê nakim. Ya pênca, mesela me ser vê, wa qiyamî bi ehdî, el soz û peymanê xwe nabihûrim. Sozê mêrê berê ev in. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem hedîs berî niha me di deqa me got ji elemetê munafiqa Îmamê Muslim û Buxarî got pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem yek ji wana ke îza aheda geda bêz filan rojê ez tême cem te derew filan rojê perê te ênim derew Subhanallah ev elemetê munafiqa ye wextê ev elemet kî de peyde bê û derew û xiyanet û ziman dirêjî mirov bav ji alemê Çar elamet peyde bir însan munafiqekî rast e. Ebed munafiqekî spehî bedew. Super munafiq e. Yek ji vanakê tenê di însan de hebe derew derew însan munafiq e. Ribek munafiq, nîv munafiq, sêreb munafiq heta bê tam munafiq. İyadu billah. Kitaba Tarîx el-Xulefa ya Şek'a Xwedî Teala jê razî bê di ehdê Hezretî Umer got sê xorta bi xorta girtina. Sê xorta xorta girtina ayne cim Umer. Ku Umer got çi ya? Got vî bavê me kuştiya. Em dixwazin te heqê me qesas bike heqê me çi ya ji jê bistêne. Wî bikuje. Te nekuje em ê kujin. Umer got ka rûne. Elmuhim qesas got çima te bavê wan kuşt? Got heyran got pez devihê me hene. Got devihê min ketine nav rezê bavê van de va camêra de. Got raşt e kevirekî were li serê devihê de deviha min kuşt. Ku ez jî aciz bûm. Ku em deviha qîmetî ew bû. Ku min jî raşt e wî kevirî. Got min jî avêt, got min avê da wî da min jî ew kuşt. Got min kuşt. Ê de ka hukmê Xwedê çi ye ser ser û ser çava. Umer got yê got hukmê Xwedê Teala qesas tê bimire. Ê got heyran hema Xwedê min ma bavê min miriya. û gedê gedê wî zarokê me birê min giş sêwlek in. Hinek pere mihlandine kenz mihlandiya. Tu iznan bide sê roja sozê mêrê bêrê biz herim ez wî malî derxim ez vegerim. Hela Umer got law ana tu dînî yan tu min hesêb bikî ez dîn. Bi Xwedê ez te berdim tu çûyt nematê. Ez bi te zanim tu herê tu nematê. Got ez benî ya sozê mêrê berê bide min. Umer got na. Û ka ji xwe re van camê re bigere kefîlekî xwe bîne. Rabû Ebû Zer got ez kefîlî wî. Got Ebû Zer tu kefîlî wî got a. A na ew nebît serê te jê bê ha. Got min qebûl e. Na ew wî nas dike wî nas dike. Ev camêr çû. Roja ewil nehat. Roja duwa nehat. Roja siya li benda îma dewerê. Got bû mixrib got Ebû Zer bênin mê wî qesas kin şûna wî de. Umer jî yanî li ber Ebû Zer dikeve got hêwlo yekî got toz wî ji rê derbas be toz bi rê ket got ez benî ez benî bisekire rawestin hat got xwediyê xwediyê devê heye got hat wî kefenê xwe aniya kefenê xwe hazir kiriya û hatiye. Subhanallah. Yani insan yani giha mirinê jî hat. Û Umer radiyallahu anhu got law got tu ji mirinê xilas bûyî û kefîlê te hebû çima tu vegerayî? Got qurban eg ez varegerim wê alem bijê sozê mêrê berê nemana. Bila serê min herê û bila gotina min nerê. Got bila ev der herê û bila ev der nerê. Umer got wallah tu mêrî. Got Ebû Zer got çima te xwe kire kefîlî wî? Got qurban got wextê yek ji vê cemaetê nebe kefîlî wê alem bêje însanê mêr û mêrxas û camêr nemana. Got kêmaniya. Got te jî rast got. Got her sê law rabûn got heyran got min ev însan ji xwîna bavê xwe efû kir. Got çima? Got min efû nekin alemê law însanê got alemê efû kin nemana. Got Umer radiyallahu anhu got serê her sêka maçî kir. Vêca ji elametê mumina wellezîne hum li emanatihim ve ahdihim raûn. Xwedê Teala azze ve cel me we tev de efû bike. Amîn. Xwedê Teala roja me qebûl bike. Ila hadretin Nebî ve alî ve ashabî ve ala niyetil qebûl. El-Fatiha.